Dem baş xwendekarên hêja û delal, îro jî dîsa em berberê we ne ji bo waneyên nû di erdnîgariyê de. Ji xwe em weke refa Amadî do beşa çaran de di waneya Gulîstanê Netewî de em bora ne. Hûn dikarin pirtûka xwe ji bo me bişopînin hem jî ji bo hûn min re bi vê waneyê de di me re Beşdar bin û dikarin rûpela pirtûka xwe ya amadeyî di don vekin ser rûpela 116. Ji xwe di weke di vê beşê de ji xwe waneyên ê derbas bûne, ji xwe em bêjin weke bazirganî heye, hem jî di beşên di waneyên bê de jî vê beşê ji xwe bi karan enerjiyê heye, hem enerjiyên nuklerî hem jî ê şûngir û dawî de di vê beşê de pirsgirêkên yên Bikaranîna enerjiyê ya xwezayî hem jî a nuklerî yê derdikevin pêş. Ji bo îro di wanayê we de em li ser gulîstanên navneteweyî kengî derketine, çi giringiya wa ye û hin gulîstanên ê giring di cîhanê de û hem jî niwazên yên cîhanê yên her heft û ên giring ji wan em di vê na de em pêşkêşî we bikin. Ji xwe weke xwendekarên hêja ji xwe her dem em dizanin ku avhewaya xwezayê ji xwe hetim di guhertinekê de ye. Bi sedemên cûr be cûr hem jî di di hin bûyerên xwezayê de em bêjin hem ezmanî de hem jî weke volkan wekî din guhertin di avhewayê çêdibe. Hem jî ji xwe weke nîçirvanî a mirovan, nîçirvaniya bê rêk û pêk, go ne bi sînor e, bê sînor e, ne bi çavdêrî ye, ew jî çêdibin. Di vî awayî de em bêjin bandorekê li li lawirên yan jî li tiştên xwezayî dikin li lawirên hinek lawir tunebûne, hem jî hinek lawir çûne balî tunebûnê de. Ji bo vê yekê em dizanin hinek hene xwezaxwez hene yan jî derdorxwez hene dixwazin xwezayê biparêzin ji bo loketinên çalakiyên û xebatên ji bo parastina xwezayê û di wî awayî de ev têgeha Gulîstanên Netewî derketiye pêş. Ji xwe di aliyekî dijê de xwendekarên hêja em dizanin ku bûyerên xwezayê ê bi giringî di avhewayê de em bêjin bûyerên mezin çêbûne. Hem jî em dizanin ku pirbûna şîniyan hem pirbûna şîniyan di awayê pir teqîn em navê nam giyan têgeha teqîna şîniyan çêbûye. Yanî teqîna şîniyan em karin vêna bêjin sedemên teqîna şîniyan yan jî pirbûna şîniyan. Şîniyê hem jî bi karanîna jêderan. Ev her du teqîna şîniyê bi xwe re pêwîstiyên gelek anîne hem jî jêderên xwezayê bi kar anîne. Divê di encama va her duwan de ji xwe pirsgirêkên li ser xwezayê çêbûne. Di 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 va her du sedeman pirsgirêkên mezin çêbûne derketine holê. Jixwe ev ev bûyera mezin a çi ye? Xirabkirina hevsengiya a xwezayê ye. Yanî pergala xwezayê ew hevsengiya pergala xwezayê ji te ketiye metirsiyekê de. Ev bandora wê na. Xirabkirina pergala xwezayê yan jî jîngehê yan jî derdorê. Ji bo lo di sala 1948 de xebatkarên em bêjin xweza hez ketine tevgerekê de û em bêjin gulîstanên yên jî navneteweyî derxistine pêş ji bo parastina em bêjin ekolojîk ya jîngehê. Jixwe ev xebatên ev xebatên ku hatine kirin xebatên yên xebatên yên yên van kesên ku dixwazin xwezayê biparêzin jixwe ne tenê bes ji bo bedewbûna xwezayê ne tenê xwezayê lê hem jî di awayê mirovahiyê de wek em bêjin bermahiyên bajarên kevn em wek em bêjin keleh wek em bêjin şûnwarên bi giştî êg hene dixwazin wa jî biparêzin. Û her wekî din ev têgeha hanê ne girêdayî ye, ne de girêdayî berfirehkirin ya mezinbûna vê vî cihî. Giringiya xwe distîne ku ev cihê hanê hem ê xwezayê hem ê şûnwarî cihekî giring e divê bê parastin. Di di serî de. Di welatê Welatên Yekbûyî Emerîka derdikeve pêş vî awayî de. Di destpêkê de li wir ev têgeh derketiye holê. Gulîstanên Netewî di wir de di destpêkê de dikolê. Bi biryara Serokê Komarê ê Emerîka Braham Lincoln di sala 1864 an de ji xwe ew jî di di Krongeyeke Netewî de a Perlemanê Amerîkayê de ev biryar hatî stendin ku Gulîstanên Navnetewî bên damezrandin. Di sala 1872 an de li Amerîka ev derket pêş. Ji bo ku Gulîstanên Netewî yên welatên Amerîka em dikarin hin ji du gulîstan yê berbiçav yê giring em wana bi dest bixin. Yek ji wan gulîstanan gulîstana a dikeve navbera Yellowstone e. Gulîstana Yellowstone a dikeve navbera eyaletên Wyoming û Montana û Idaho ya Amerîkayê dor di cih digire. Ji xwe em bêjin Yeloha cihê xwe li cîhanê gulîstana yekem ya herî kevn e. Ji xwe ev piraniya vê gulîstaniyê li eyaleta a em bêjin Yomîngê cihê xwe ev digire. Di vê di vê gulîstanê de lawirên pir giring û pir kêm ê mane li vê gulîstanê cihê xwe digirin. Weke em dibêjin hirçên boz, em bêjin weke gur, weke em bêjin gakofî, weke gamêş di vê gulîstanê cihê xwe digirin. Jixwe ev gulîstan ji gulîstana ya herî em bêjin kevnar û a herî mezin li cîhanê maye. Ew cîhana ew jî gulîstana Yellowstonê ye. Gulîstana neteweyî em herin gulîstana neteweyî yê li Efrîqayê. Jixwe Gulîstana Neteweyî yê li Efrîqayê giringiya xwe ji ku digire? Taybetmendiyên wê hevbeş hene piraniya wê na. A giring berfirehbûna wan a, berfirehbûna a va mezinbûna û mezinbûna wa giring û mezinbûna wa giringbûna wan a ji vê awayî ye û xweşikbûna xwezayê ya va gulîstanan. Jixwe ev sedema çêkirina van gulîstanan jî ev e ku ji ber lawirin wana li herêmeke mezin belav in ji bo wana komî hev bikin di gulîstanekê de û hem jî cûr be cûr in. Ji vê sedeman hanê gulîstanên neteweyî li bajarê Efrîqayê çêkirine. Jixwe Em weke Gulîstanê sereke li Efrîqayê bi dest bixin, li cem me bêtir li Tenzayê Tenzayê dest dikevin. Li Tenzayê du gulîstanên netewî yê giring hene. Gulîstana ya giring Seringatyayê ye. Em karin bêjin li Efrîqayê. Du gulîstanên sereke yê gindanê lê Efrîqayê hene. Serengetî heye a a yekê. Ev gulîstana a netewî a herî giring e li Efrîqayê de ye. Ji xwe li vê derê nêzî du milyon lawir dijîn. Ji xwe du milyon lawirên mezin dijîn hem jî bi hezaran, sedhezaran ew jî lawirên biçûk jî dijîn. Ji xwe em zanin li Tenzanyayê jî gulîstana ya din ya duyemîn Seloyesê ye heye. Ev gulîstana hanê bin çavkaniye ya em karin bêjin bingeha lawirê Cirnisê ê di taybetmendî ku hê cîhanê de heye em ji ango timsah cihê xwe digirê yê mezin li Efrîqayê ye. Ev gulîstan gulîstana herî mezin li Efrîqayê ye cihê xwe digire. Ji xwe ev metirsiyên ku li ser vê çikê çi hene metirsiyê metirsiyên li ser vê na. Metirsiyên ku li ser vê van Gulîstanên Efrîqayê tê dikevin pêş ne ji aliyê geştyaran e lê ji aliyê nêçîrvana bê çavdêrî ye. Yanî bi rastî li wir nêçîrvaneke bê çavdêrî, bê rêkûpêk li ser van gulistanan li ser va lawiran ev jî çi metirsiyeke mezin li vê herêmê derdikeve pêş. Hem jî pirbûna şêniyan e. Pirbûna şêniyan e pêwîstiya wan cuda çêdibin û belavkirinek wa di va gulistanan çêdibe û metirsiyeke ser lawira çêdike. Ji xwe girêdayî gulistanên netewî yên cîhanê em jê dibêjin têgeha newazên ê cîhanî ê her heft. Ji xwe hûn dikarin xwendekarên hêja hûn dikarin wek dibêjin cem xwe li hem di çavkaniyên cuda cuda de ka newazên ê her heft çi ne. Em ê li di vê waneyê de em gişa bi dest naxin lê ê way ê giring û yê bêtir mane berbiçav. Yanî ta ana hîna hîna mane û li berbiçav in. Ya di serî de ji van wazan em piramîta Kewpis yan jî a jê dibê bi wateya a mezin em dest dixin. Ew jî a li Egiptê yan jî li Misrê heye. Em vana deynin. Niwaza em karin bêjin a yekem em bêjin piramîta bêjin Keops. Yan jî qoçeya Keops a li Egiptê ji xwe vaya berî 4000 sal Ji aliyê Fir'ûniyan de, ji xwe em dizanin dîroka Egiptê de, ji xwe a kevnar de Fir'ûniyan li wir desthilatdar bûn, bi hezarê salan mane. Berê 4000 sal weke perestgehan piramîd çêkiribûn, weke ji xwe ew perestgeh jî ji xwe ew goristanên yên va Fir'ûniyan bûn. Piştî Fir'ûniyan dimirin ji xwe li cem Fir'ûniyan çi hew baweriya ku jiyanek din wê jiyan bike, Îcarê ew piramîd wek gor wek gorekî ji war çêdikirin ji bo ku çawa wê di jiyana a dûra kê ji xwe re çawa jiyan bike, çawa wê têkeve bihuştê de yan jî wê çawa metirsiye derbas ke. Ev piramîd çêdibin. Yek ji van ev piramîta hana a herî mezin. Ji xwe em bêjin sê piramîd vî awayî din a herî mezin ew e. Bi 4000 sal li Ecîptê hatiye ev çêkirin. Ji xwe ev ji her heftên newazeyên yê cîhanê yê giring in. Giringiya wê ji ku tê ku hîna wek xwe mane. Guhertin biçûk ketinê dê. Ne wek newazeyên din, ana pir newazeyên din hin hene, hebûn jî lê ana tunebûna wan tune. Hin hene pirê wana xerab bûne, pirê wana ziyan xwarine lê ev piramîta hanê a herî bi dest maye. Hûn dikarin Di vî awayî de lêkolînekê bikin jî xwendekarên hêja ku ka ev hersî a mezin hem jî yên din ê pê re ji kija alî kija fir'ûnan di kijan sayê de di ji xwe hatine çêkirin. Ji xwe em em vêna jî bînin ziman bi rastî ev jî rastiyeke dîrokî ye em ji bîr nekin erê em weke destkeftiyên vana dihesibînin lê bi rastiyê jî li ser milyonê kolayan jî ev piramîd jî hatine çêkirin ji bo Mabûna sîstema a stemkar a wê çaxa derketiye holê. Ji bo di di rêzê de weke niwaz yan jî weke niwazên nê her heft ji xwe bexçeyên yê hilwestiyayî yên Babilê ne. Yanî bexçeyên li jor em dikarin bi nav bikin. Bexçeyên Bexdadê jê dibêjin Babilê. Em karin ji xwe ev ji aliyê qiralê ê Babilê yê Keldaniyan Nebuxiznesir hatiye çêkirin. Ev ji xwe cihê wê na jî nêzî Bexdayê a paytexta Iraqê ye. Ji xwe em dizanin Babilê jî bajarekî kevnar e û li ser ya wê li ser Babilê li bajarê Babilê gelek qonaxên em bêjin cûr be cûr em bêjin şahinşahî û qiraliyet hatiye meşandin. Ji xwe ev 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 bexçe wek qadên ser hev wek qadên ser hev bexçe bexçe hatine çêkirin. Ava Firatê a di ber bajar de di coyan de di hinek goncaran de derbasî hemû bexçeyan dibin û ew av tê kişandin û avdana va bexçeya tê kirin bi avaya Firat. Ji xwe evaya jî em bêjin efsaneyek wê heye ku Nebûxeznezar jî ev jî ji bo em bêjin weke xwedawenda a wê çaxê a Îştar çêkiriye û ev jî ber bi çav e dikarin lêkolîne di vî awayî di rewşa lêkolînê de ye. Ji xwe ji newazên her heft xwendekarên hêja ê tê ber bi çavê mero ew jî li Yunanistanê ye ew jî peykera Rados e. Peykara Rados. Ji xwe di sala evaya di sala 282 de berî zayînê evaya ev peyker çêbûye. Ji xwe ev ji aliyê Yûnaniyan de yan ji em kar bêjin Radosiyan de gelekî girîng e. Ji xwe weke em bêjin hin newaziyên din mane xwendekarên hêja em karin li ser bihizirin li her heftin evaya em bêjin me sê bûn weke piramîta a mezin hem jî me got bexçeyên Bexdadê hem jî em bêjin peykera a Rados Hem jî ji wî awayî de hin din hene, em bêjin Beykera Ziyos heye, ew jî a Yûnanistanê ye. Ji xwe Fanûsa Iskenderiyê heye û Goristana Mosolos jî heye û ji xwe perestgeha a li Efxanistanê jî heye, ew jî a mezintirîn e, ew jî heye. Em dikarin û dikarin bi vî awayî de em lêkolîn bikin bê ka çi ne, çi girîngiya we kişa salê hatine avakirin. Ji xwe weke weke em bêjin di li welatên ku herî em bêjin netewe Gulistanên netewî lê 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 belav in ew jî welatiyên Yekbûyî Amerîkayê ne û Efrîqayê ne. Ev bêtir evana li ber belav. Ji xwe evaya em digihên bi dawiya waneya xwe. Em dikarin li ser hin pirsan bihizirin xwendekarên hêja. Em dikarin hem jî pirsan hem jî hûn weke piştî ku hûn vê pakêtê bixwîn hem jî li pirtûkê pê re bixwîn hem jî hûn jî ser bihizirin hinek weke nirxandinekê ji xwe re çêkin. Hûn dikarin ev pirsên ku me diyar kirine dawiya waneyê hem ji xwe re bersiv bidin piştî we xwend, piştî hûn li vîdeoyê we guhdar kir û hûn dikarin bersiva li gor bersivdayîna we jî hûn xwe binirxîn ka çi qêsî têgihiştineke ji vê waneyê ber çêbûye. Ev weke mînak hûn jî dikarin ji xwe re pirs nabêjin û hem jî lêkolîneke di vî awayî bikin dikarin bersiv bidin ka çi qêsî astê we jê girtiye, we jê sûd girtiye. Ji van nirxand mîna pirsên nirxandinê yên mînakan wek dibêjin sedemên tunekirina hin cureyên lawir û balindeyên yên di xwezayê de çi ne? Yanî di destpêkê de me got ev sedemên ku hinek lawir tunebûnê yan ber bi tunebûnê dirin çi ne? Me got serî de ji xwe ev guhertinên di avhewayê çêdibin û nîçirvaniya ne bi rêkûpêk evana sedemên girîng in yên ku bandorê dikin ku lawir em bêjin tune dibin yan ber bi tunebûnê dibin. Pirseke din jî weke mînak sedemên ku hevsengiya pergala jîngehê yan jî ekolojiyê xirab dikin çi ne? Me got serî de pirbûna şîniyan tê û ya dua jî me got pirbûna şîniyan û hem jî bikarina enerjiyê ne bi rêk û pêk ew jî bikarina enerjiyê bi awayekî ne bikir ew jî van sedeman dixe pêş. Weke pirseke dijî Gulîstanê Neteweyî ya Sergêtiyeyê li kîjan welatî ye û çima rûbera wê pir e? Ji xwe evaya li Tenzanyayê ye. Pirbûna wê nayê ji ber firehbûna wê ji ber lawirên wê na pir belav in û pir in ji bo lo firehbûnek wê mezin heye. Newazên cîhanê yên kevn rêz bike û ya ku heta îro nehatiye hilweşandin kîjan in? Ji xwe me her heft newazeyên wan me em bêjin me hejmartin. Ji xwe ew jî dikeve weke me hejmartin di waneyê de. Ji xwe a herî nehatiye hilweşandin ew jî em bêjin piramîta ya a mezin e a li Egyptê ye. Xwendekarên ja em di vê awayê de em dikarin dawiya waneya xwe em bi hêvî ne ku hûn sûdekê bigirin û hûn serkeftin derbas kin û em ji malbatên xwendekaran hêja em dixwazin ku ew jî bi alîkar bin di vî awayê de hem cudakirina odeyan hem teknîka hem jî derfetên ku ji bo weke dibistana xwe li malê derbas bikin bibin alîkar nimîn di xêr û xweşî de.